Xalîse Hecî Evdelqadir, Rêveberiya Ava Kobanê. Wek hûn dizanin em Kobaniya Kobaniyê nê yanî cihê ku em tê de ew ê temdîd dikin meşrûa xwe nê. Meşrûa ê herî mezin a temdîdê li ew ê ferekirinê temdîd şebekê ê avê. Me xwe va di dir meşrûê me de 17,000 mîtro ye. Hey dikevê 17,000 mîtro em vê dest pê dikin. Ha ê me dest pê kirê merhelê yekemîn e. Merhelê yekemîn ji 8000 mîtro ye. Di vê erke de wê hindir Kobanê em bê taxê nû. Wê teqrîben gişkî wê tê de were ew kirine. Tê de were temdîdkirine û el egleb yanî 99% jî her mal wê îstîfade ji vê ewê bike, ji vê avê bike. Destkirinê yanî me ê dest pê kir teqrîben me di mehê di diya de dest pê kir yanî tikebê 15 mehê di diyan dest pê bû. Yanî em niha di mehê şeşan de ne wê hetanî 20 dîn teqrîben were ew kirine, were qedandine. Taban tê de hinek em bên tiştine milheq hene, tiştine kêm derkevin, tiştine zêde derkevin, hinekî em tê de zêde dikin. Gorî em bên xerîteyek ku 2016 hatiye ew kirî hatiye çêkirin, pir guherandin tê de hatiye ew kirin, tê de hatiye çêkirin, pir mal tê de tê tune û malane taban tê de îdafe kir. Ew tiştana jî hebûn lê hema ne tenê meşrûyê me li vê yekê tenê nasekine, em dîraset dikin piştî vê ew jî dorê 7000 e. Wê em e jê re me teqrîben dîrasat ew kirî te dîrasetê de cihaz kiriye. Em ê wê jî wexteke nêzik înşallah ew bê tê de dest pê bê. Lê tenê me got meşrûyê me va meşrûya me hene herî mezin e. Lê hema meşrûyê me tenê ferekirinê ê tewesa şevekî tenê ê avê li vê erkê tenê nasekine. Me gelek tewesa çêkirin hindir bajêr de. Em ê jê Botan Şerqî me du ciyan tê de hate ew kirin, tê de hate çêkirin. Ciyekê em bên 750 mîtro bû, ciyê dîn 1500 mîtro bû. Li hindir kanê Kurdan cêm em bên istisna yanî ê ku malê jê tenê bû ku nadikate dimnî wê mixatete dîsa mesela me ji wan re ew kir, me ji wan re çêkir. Ji xwe a me hedefê me ku malek kerkê de be faydeyek ku bibîne û em bên li xetê avê esasî li ber wan be ku hedirkirinê avê bîtir nê çêkirin. Lê di hindir ew ê de hindir kar û barê avê de gelek tişt em bê di hindir van mehan de hate ew kir hat çêkirin. Cudayî vê mesele em ketine ew ê ketine hindir em bên zadan û şewitandinê zadan gelek menhel me ser çêkirin di hindir her sê xetê me ê gundan de. Ji bo ku mesela ewna jî faydeyê ji vê avê bînin ji bo şewatê ê zadan ku wexteke dirêj nekevine hindir bajarê Kobanê li ber xwe kanibin tijikin û wextê nêzik jî ku dest ser wa an di ser wa arandin. Lê wekî din tiştê tewrî hindir tiştê tewrî em bên hatî çêkirin ji bo avê ew pakirinê ew ê pakirinê hewzan. Me ji xwe pakirinê hewza me çaro ew dayikê çaro milha dayikê li hundirî va çaryan da me bi lez û bez me kir em bên di riyan da riya siya jî me av gihande milet zat ji xwe hewz mabênê fetre û fetre em bên pakirin pê gerege ew terasibat terasibatê gemarê ê di hundir avê de tê çêkirin û gelek tiştî ku di hundir avê de tê çêkirin dibê her mabênê fetrake ew hewzane were pakirin. Va tiştan jî me kirin. Lê hema dîsa tiştê ji bo avê em bên meşarî me jî hene, dîrasetê me ji bo avê hene, ji bo ku em kanibin yanî şebakake em bên nîzamî pak ku were ew kir were çêkirin em ji bo wê dîrasetê wê dîrasetê em çê dikin yanî pê de difikirin ku em çê bikin ji bo ku hedirkirinê ku zêde ku niha em bên şara tê çêkirin Alî şebekeyê her derê me mesela av derdikeve ew hedirkirina darê. Em ji pê re jî vî tiştî em difikirin, em dixwazin dîrasetê jê re çêbikin, em ku bajar ne li ser sikirekî tenê be, ne ser me sikirekî pê bajar pê tehekum bike, pê were vekirin, were girtin. Em dixwazin di sê parçe bin, di sê sikira were çêkirin. Her sikirekî em li haliyekî, lewlebekî em li haliyekî dênin ku kanibe hedirkirin, hedirkirinê avê were ewkirin, were kêmkirin. Û zêdetirî avê ku bi her ewêge her derêge ji xwe bîtir mişkila me mezin di hindir avê de em bên şehîd kawa ye. Niha jî em bên em ketine merhelake merhelake zêde av yanî avê me kêm bû tedî me sibî avê li hindê Feratê hate kêmkirin zatin va me siba jî ji xwe em bên dijmin jî alêkî de. Dewrê xwe mezin di vî alî de mesele disîne. Dixwaze tesîrê li milet bike. Ji bo vî tiştî jî em bên me berê av bi ro bera da. Hema vê fetrê em niha me kirê şev e ji bo ku miletê me jî faydeyê xwe jê bimîne ku û ava bi milet gigê. Zaten cer ku em bên hefta ke me kirê av kirê ew e kirê şev e muraceeyê me jî ji bo em bên kêmasî avê mesele tune me heta niha ti muraceeyê nedîne. Lê hema dîsa em dîrasetê me ji bo zêdebûnê avê heye. Yanî hetanî wexteke eva me re ve şev şev ew dîrasetê me ku me çê niha ji vir û hetanî em bên îneke din dibe em di jê re dîraseteke çê dikine ku ew bimeşe em ê dîsa vegerin avê xwe di ew ê kine vegerin avê xwe di biro kine yanî hesebî ku miletî me çawa jê fayde bike çawa ku va ava bi her bi her cîge em ê wergo yanî tezîm avê wî rengî em ê pare vekine zaten ew ê me dawî Daxwaziya min ji miletê me heye ku her kes bi şeklekî exlaqî bifikire, bi şeklekî demîr û wijdanî bifikire ku wê hedreyê kêm bike, ku wa muxalefatana sererast bike ku av jî bi her kesî ke. Ji xwe bo vî tiştî jî me hemlake xwe teban me çêkiriye, em vî jî dixwazim bêjin. Hemleyê ji bo yê ku va muxalefatana. Hemlê me em bên dabîte ye ê terkîbê ê ewan e. Ê saetan e û em bên ê cabî ne. Hemle bi hev re ye. Dixwazin bajar mal mal têkevin ku va xetana gişkî serrast bin. Lê em naxwazin dîsa em naxwazin em bên yan bi quwetê ya em bê bi qanûnê ya em bê bi şeklekî ew em werin miletê xwe em bê ilim û kê bikin. Na ev va tiştekî exlaqî ye yanî gerek e Her kes cem xwe de dest pê bike. Bê ku bi dabîte jî were, bê ku muxalefe jî ser wan çêbe, bê ku em bên peran jî ceza jî bide lazim e va tiştek xwe bê vî tiştî lazim e xwe were serrastkirin. Zaten herî dawî jî xwesteka min ji gelê min va tişta ye.